Hunermend û helbestvanê Kurd Şevger Hovek Zaza hejmarek ji dînanên dîwanên xwe yên helbestê çap kirin. Dîwanên hatî çapkirin di bin navnîşana Al û Dewlet, Xewna Azadiyê, Dara Mirada, Derdên Kevin, Birînên Dîl, Dîlê Evînê û Xwîn Naba Ev. Kamîraya Rêbaz News ji nêzîk ve xelatkirina Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ji helbestvanê Kurd Şevger Hovik Zaza re li nivîsgeha Partiya Yekîtî li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê şopand. Di lêdwaneke taybet lêdwanên taybet de ji bo Rêbaz News her yek ji Îbrahîm Biro endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye û Elî Şêxo Serokê Şaxê Hewlêrê yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye herwiha helbestvan Şevger Hovik Zaza behsa xelatkirin û Girîngiya çapkirina wan dîwanan pirtûkan dikin. Sê çar pirtûkê min ê dî mane ez vegerim dûvira ez wan çap dikim. Hinek xebatên dî jî yê min hene ji bo yê meseleyên zaroka û stranên zaroka û kitêbek mûsîka û not. Ew ji wê derkeve. Piraniya van pirtûkê min helbesta weke mamosta Mihemed Faris gotî helbestên stranê bûn. Helbestê stranê min evna 50 salî min ev helbest gelektir di warê stranê de gotine. 26 heft hunermenda stranê min gotine wekû Gara û Eliyê Xwedêda û Selah Osê û Selah Resûl û Hemze Yûsif û Kanîwar û Sîpan û Silêman Hovik û Hozan Derwîş Ferîd Zêdan yanî hunermend gelek in Şewqî Nasir Temo Dilviya Berzanî yanî hunermend gelek in hekim ji bîr kiribe silavên bi wan ev helbestên di nav van pirtûka de hemî helbesta stranê ye ez hêvîdar im her hunermendek azad e helbestê bê bes ne azad e peyvekê jê biguherê û yan jî ya ji wan dixwazim ku navê min mafê min e di ber re binivîsên gelek hunermenda stranê min gotine 26 heft hunermenda navê me nedigotin ev cihê gazinî ye lê ji îro pê de bila bêjin. Munaseba çapkirina çend dîwanê xwe mamosta Şevger me xwest em vê xelatê bikin wek hem wek hunermendekî hem wek helbestvanekî hem wek siyasetmedarekî Bi rastî her kesek di mecarê xwe de yanî di tiştê gitê kar dike mere dixwaze wê keda han teqdîr bike bi saxiya wan yanî ev camêr wek yanî hunermendekî kedek wî bi taybet jî di nav pêşmergat heye kar û xebatek wî hunerî bilind heye. Me jî xwest em wilo wek Partiya Yekîtî bi taybet jî rêxistina Hewlêrê xwestin wilo xelatekî ji hunermend Şevger re di vê şevêrkê de çê bikin. Zor spas. Tiştekî gelekî girîng e ku helbestvanek yanî nivîskarek berhemê xwe çap bike ji ber li cem wî wekî zarokekî wî dibe û çavê xwe li dinyayê vedike. Ev ya ji bo wî gelekî girîng e ya din ji bo civakê jî gelekî girîng e ku ev berhemê wî bigihê destê civakê ji bo zanibê ev kesayeta çawa reman dibê di çi warî de reman dibê ya din jî Pirtûkxana Kurdî zengîn dike her kesekî ku berhemekî xwe çap bike em pîroz dikin her kesekî ku bi rastî keda xwe karibû pêşî milet ke.